Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udwane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Sûrê ku em tefsîra wê dikin sûrê qiyametê. Her wekî ji navê wê jî ku tê zanîn Rebbê alemê di vî sûrehayê mibarek de behsa wê dehşeta, wê giraniya roja qiyametê ji me re dike. Di destpêka sûre de Rebbê alemê got ew roja qiyametê misoger ew ê rabe. Jê re tu mane tune ye. Ez qesem dikim ku ew roj ew ê rabe û kesek nikare jê re bibe, jê re bibe em bêjin yanî sênc û bend ji bo xatirê ku ew roj pêk newê. Êdî malûm e Rebbê alemê di wê roja giran de ku ew ê çi ecêb were serê însanan de behsa wê ji me re kir. Ku her wekî ayet jî got ku ew roj rojeke wiha giran e ku pişta însana dişikê. Însan ji dehşeta wê roja giran nizanin ew ê çi bikin, bi kur ve birevin, xwe di kur de veşêrin, di wir de ne tehtek, ne zinarek, ne çiyayek, ne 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 darîstanek heye ku însan tê de xwe veşêrin û wê rojê cîkî ku însan here jê tune ye. Îdî malûm e wê rojê însan di wî halê perîşan, xerab û giran de dibêjin gelo em bi kur ve birevin, îro ciyê revê tune ye. Îdî di wê roja giran de li gor emelê însana malûm e însan dibine du qisim. Yek jê ewan însanê ku ewan însanê ku rûyê wan heke geş in, bi şewq û ronayî ye, bi kêf û eşq in ku Rebbê alemê dibêje Ew ê ew ê Rebbê xwe meyzenin temaşe bikin. Û rûn rûn jî hene, hinek însan jî hene wechê wan ekê, me'd û mirûsê wan ekê kiriye. Yanî yanî îdî zanin ku ew ê çi ecêb serê wan de were. Xwedê hefza me we teva bike înşallah. Îdî zanin ku ew ê çi ecêb serê wan ekê de were ji bo wê me'dê wa kiriye. Rebbê alemê dema di vî sûrê han de Behsa qiyametê kir, mesela ku behsa heyv û roj got çawa bê bê şewq bimînin û ji te re min çawa qiyamet rabe, çavê însana wisa zoq bibin, beloq bibin ji bo xatirê ku rojeke wisa giran e, ecêbmayî dimînin, şaş dimînin. Rebbê alemê her wekî însan wisa destê xwe dide qiyametê. Wiha sahneyeke zindî li ber çavê însan Rebbê alemê em bêjin anî meydanê anî holê. Îdî îro jî Rebbê alemê ji me re ew ew em bêjin qonaxa ya dawiya heyat û jiyana însana ku mirin e. Malûm e qiyamet bi mirinê ew bêjin dest pê dike enî ku mirina însana ye. Yanî Rebbê Alemê ew ê di vî sûrê han de vêga ku ayetê ku em bixwînin, Rebbê Alemê ew ê ji me re ew ê behsa mirinê bike. Û Rebbê Alemê bi vê mirina hanekê malûm e, yanî her kes ji hevdu diveqetîne, bav û kur, kur û bav, jin û mêr, her kes ji hevdu diqetin. Û dîsa ewan zordest û wan zalimê ser rûyê erdê Ku em bêjin yanî ji haşa li hemberî Rebbê Rebbê alemê her wekî Fîrewn got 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 gote Ene Rabbukum el a'la Rebbê we ya haşa mezin û bilind em in ez im. Ewan zalim û zordesta Rebbê alemê got çawa em bêjin mirin wan eke davêje erdê çawa wan zelîl û rezîl dike her wekî Nemrûd ku bi kermêşekî Rebbê alemê wî wînekê cihimand ha Rebbê alemê ew ê îro ji me re behsa vê mirina han bike. Estaizu billah. Kella iza belagati teraqiye ve qîle men raq ve zanne ennehu'l firaq velteffetis saqu bis-saq ila rabbike yewmeizinil mesaq. Naxêr. Çi gava ruh bigihêje hestiyê gewriyê, Tê gotin, ka kî heye ku dermanekî jê re bibîne? Yeqîn kir ku. Mirina wî hat û destê wî ji mala wî qut dibe û çaqên wî li hev aliyan. Ha wê rojê ber bi Xwedayê te ve dê bêne ajotin. Di ayeta serî de Rebbê Alemê got, Kella îzâ belagati teraqiye. Naxêr, çi gava ku ruh bigihîje hestiyê gewriya însan. Weqîle men raq. Tê gotin ka kî heye ku dermanekî jê re bibîne. Malûm e ev sehneya han, ev bûyera han wê dema ku ruh canê însana bedena însana tek dike, Rebbê Alemê wî haletê wî însanî têne ber çavê me. Her wekî em em bêjin em li ekrana televîzyonê temaşe dikin, her wiha li ber çavê me zindî Rebbê Alemê nîşanî me dide. Her wekî teyî çawa ressam hene bi firçê wan ekê teyî bi wan çawa wê bi wê boyaxê bi wê sîbaxê çawa çê dikin, em bêjin wisa li ber çavê mirova em bêjin wisa yanî xuyayî dibe ew resmê wan ekê ew ew kê wan ekê her wiha Rebbê Alemê tîne ber çavê me. Û di vir de jî gelê temaşevan hêja her wekî di hedîsa de jî ku hatiye gotin malûm e ruhê însana dema ku dimire malûm e bilindî asîmana dikin ê qencî bin ê xirab jî bin. Îca malûm e deriyê asîmana li ê qenca vedibin li ê xiraba têne girtin. He di vir de jî em fêm dikin yanî mirin Terka, terkkirina, em bêjin cudabûna rih ji bedena mirova însan e. Beden sekin e lê belê ruh, ruh namire, ruh derdikeve ji bedena mirov. Ew beden wir sekin e. Tê carna carna hinek hinek şewata de ew beden em bêjin dihele diçe. Yan jî di behra de em bêjin dikeve binê behrê de em bêjin masî wê dixwin. Lê belê ew ruh namire. Yani ruh ji bedena însana derdikeve. Yani yani malum e beden û ruh ji hevdu diqetin û roja qiyametê jî ruh û beden dîsa digihîjine hevdu. Malum e dîsa ew beden careke dî Rabbê Alemê wê bedenê sax dike. Îdî wê rojê dibêje ku ku ruh hate hestiyê gewriya mirova mirovan yani ew însanê ku em bêjin yani ew ê bimire Yanî êdî malûm e li dora wî nakê xwedî wî nakê hene. Tevî malûm e me teva me dîtiye sekerata mirinê ku di haletê mirinê de însan çewa ne. Di wî haletê han de malûm e li derdora wî nakê xwediyê wî, em bêjin zarokê wî, pîreka wî, kufletê wî nakê hene. Êdî ew însan dibêjin gelo Ka em em malûm e wî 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 ew haletekî zehf giran e ew roja roja mirinê. Tê malûm pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi xwe jî di wî haletê beriya mirinê de zehf te'de û eziyet kişandiye malûm e. Îdî di wî haletê han de malûm dibêje men raq dibê kelo gelo ka raq kî ye? Raq çi ye? Ev raq malûm eslê vê felê raqiyûn e, raqîn. Ev raq malûm e tirî carna tirî malûm e însan nexweşê xwe dibe textor, dibe nexweşxanê. Êdî tirî textor tabîb bêje dibêje wela nexweşê xwe bine malê. Çişkî em jê re bikin tune. Êdî malûm e însan bê gelo kam herin ba alimekî, ba seydakî, ba şêx û mişayixekî ku me hinek ayetê Xwedê li serê bixwîne. Tê malûm ayetê Quranê şîfa ye ku Rebbê Alem gotiye Seydullah Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şîfaun lil mu'minîn. Gotiye Rebbê Alem me ev Qur'ana hanekê ev ayetê hanekê me ji bo mumina me şîfa bi şîfatî me ser me me daxistiye. Ayetê Quranê şîfa ne. Kam herin ba seydakî, melakî, şêx û mişayixkî bere em bêjin serê bixwîne. Ha raq ew ê ku ne bi derman tedawî dikin. Ew ê ku bi dua û bi ruqya, ruqya mana pifkirin e. Ku wisa bi nefesa xwe pifî nexweşa dike. Êdî li wan însana diger. Dibê gelo yanî ji bo xatir jî ere be teselliyek. Hem ji bo nexweş jî hem ji bo malbat û ezbata nexweş jî. Yanî êdî malûm e wê rojê wê dema giran de dibêje men raq. Yanî gelo kî ye xelasker? Kî ye ew ê ku em bêjin siheta wîna kê careke dê bide wîna kê? Ji te re bêjim yekî wilo gazî gazî û yekî wilo bikin ji min re. Ya jî. Her wekî bêje malûm e ev însanê bêbawer gotin yanî em li dinyayê bin em namirin. Gelo ev neke sehreke çi ye? Kî kî ye ku vê sehra hanekê rake? Yan jî Çi ye ew ê ku vî ruhê hanekî ew ê ew ê bibe yanî malûmetê me ruhê me gote ruhê însana bilindî asîmana dibe kî ew ê bibe kîjan milyakete ew ê wî bibe yan jî yan jî melekul mewt ku Ezraîl aleyhîsselam e êdî ji te re bêjin ber ku ev însanê han kafir e Yanî naxwaze ku em bêjin yanî vî kafirî bin bi ka kî heye vî kafirî han em nawke bêje em naxwazin wî bin kî ye wî bibe. Dibêje îcar piştî we nake dibê ew bi milyaketê mirinê dibê rabin vî bibin. Bi zirt ne ne bi kêfxweşî. Malûm e dibê kî ew wî bibe. Di vir de li gor malûm e ilmê tecwîdê heye. Tecwîd malûm e însan çawa Quranê xweşik û delal bixwîne li gor herekê wê em bêjin herfê wê, mexrecê wê nakê. Dema ku em ê em vir vir bixwîn em em ê wilo bixwîn. Weqîle malûm e eger Em li gor qaîde tecwîdê ku em bixwînin, men ra pişt nûna sakîn ku herfa rayê tê, dibêjine îdgamî bîla gunne, îdgam ku bê gunne. Em nabêjine men ra, em bêjine mer raq. Em bêjine mer raq. Lê belê di vir de em wilo naxwînin. Em çilo dixwînin? Em di vir de em sektê dikin. Sekte çi ye? Es-sektetu qet'u sewti dûne nefesî. Tu ro dema ku tu di vir tu dixwînî, tu wisa tu dengê xwe dibirî, tu nefesê jî nastînî. Çawa tê xwendin? Weqîle men raq. Yani tu ro tu derbas nabî. Tu li wir dengê xwe qut dikî. Eger li cîkî dî bûya, me gotiba merraq. Baş e çi ferqa wê heye? Dema ku tu bêjê merraq, ew kesê ku şorbê difiroşê jê re tê gotin merraq. Lê ku tu bêjê men raq, men kî ye? Raqîn ê ku ruqiyê dike kî ye? Kî ye tebîb, textor, hekîm? Malum men mana kî ye? Ku bê merraq ew nayê gotin men ji ber wê ku ev mana jî naderkeve. Di vir de sekte heye em sektê dikin. Îcar bi vê em vê mana hanekê em ji hevdu vediqetînin yek jî ev e. Ya di dua her wekî em haletê wî însanê ku di sekerata de ye em em nîşan didin. Em hîs dikin. Tê malûm e însanê ku dibe nefesa wî tê birîn. Em jû re em jû re dibêjin weqîle men raqe weke bêje însan ew ê hema hema maye ku bimirê nefesa wî qut bibe. Nefesa wî qut bibe. Em vî haletê han jî bi vê ayeta hanekê em nîşan didin. Wa zanne ennehu'l firaq. Îdî ev însanê han yanî îdî zan dike. Yani zan mana yeqîn dike. Maluma zan hem mana zankirinê hem mana yeqînkirinê bawerkirinê tê. Îdî ev însanê yeqîn kir ku îdî mirina wî îdî ew ê wînakê yanî ji wan hijjêkiriyê xwe yê veqetîne. Îdî îdî wextê wextê fîraqê wextê em bêjin elwedaê hatiye ew ê elweda bêje elweda elfîraq Yani ji kî jî ew ê xatir bixwaze, ji kî jî wextê xatir xwe xatirxwestinê ye. Em bêjin ji zarokê xwe, ji pîreka xwe, ji malbata xwe, ji ezbata xwe ku îja xatirxwestinê ew ê here êdî. Êdî fêm dike. Çawa jî fêm dike? Ji ber ku weltefeti saqu bissaq. Ji ber ku çaqê wî li hev aliyan, li hev dûsan bêjin têne badan, li hev dûsan bêjin têne ew kirin. Ji te re bêjim têne pêçandin. Çaqê wî nakê, paqê wî nakê. Tevî malûm e dema ku însan dimire dibê dibê ruh serê tiliyê lingê însana bedenê terk dike. Êdî malûm e dema însan dimire pêşî lingê wî sar dibin, dicemidin. Peyre îcar ruh tê tê çavê mirovan jî ruh dişopîne, taqîb dike. Ruh gotê îcar lê dirêne, lê dirêne hewsa ku va tê hate vî em bêjin vî hestiyê gewriya însana tê tê îcar malûm di vir dirkeve îcar mêrik sal ruhê xwe taqîb dike, dişopîne heta ku derdikeve. Îdî gelek însan çavê wa. vekirî ne. Yanî mesela dema ku çavê mirî vekirî dimîne eger tu wê dema ku germ e tu negirî çav vekirî dimîne. Çavê wan wisa vekirî dimîne ji ber ku ruh dişopîne. Îdî yan dema ku îca ruh bedena çaqê wî paqê wî nakê lingê wî terk kirin ya dibê wisa lingê wî li hevdû têne ew kirin yanî ji te re bêjim têne wisa girêdan têne hevdû têne badan wisa îdî fêm dike ku ew însanê hanekê ew ê ew ê bimire îdî wextê mirina wî nakê malûm e îca ev nakê hem tê wê mana ku ruh lingê wî terk dike tê wê manê jî û maneke dî jî jê re heye ji bo giraniya wê rojê yanî bide fêmkirin mecazî ye mecazî tê sûrê qelem de ku Rebbê alem got yewme yukşefu an saqîn yanî wê roja ku em bêjin ew ê zend û bendê xwe ew ê hilde Yanî tê malûm e zend û bend çima însan dihilde? Ji te re bêjim bo xatirê ku tiştekî tiştekî bûyereke mezin giran tê serê wî dibika ez zend û bendê xwe hildirim herin wilo bêje yanî ji ber ku tiştekî mezin û giran e. Dibê bêje dibe ku ev mane jî hebe. Di vir de saq mane ew ê ku sewq dike weke saîq weke şifêrê erebê ê ku sewq bike yanî yanî ewaye ku ew ê ew ê ehlê cenetê jî û ehlê cehennemê jî sewq bikin. Ew tev li hevdû dikevin yanî weke nav hev dikevin. Tê li roja mehşerê hinek û hinek hat bine cenetê hinek bine cehennemê ew çewr ew çewreke bêje Tev tevlî hev dibin wisa, tevlî hev dibin. Weltefetî saqu bîsaq. Yanî saq li hevdû dikevin. Saqê ku hinek însana dibine cennetê û hinek însana dibine cehennemê tevek li bin guhê hevdû dikevin wisa em bêjin halek wisa zehf giran e her wekî got. Îlâ rabbike yewmeizin mesaq. Ha wê rojê ber bi Xwedayê te ve dê bêne ajotin. Îca ew milyaket we dajonin. Dûrî huzûra we tu çawa şivan pezê xwe dajone. Em bêjin wê rojê jî însan ji bo hesab û kîtab têne ajotin. Hedê werin werine cem Rebbê xwe. Ji ber ku cihê ku werine sewqkirin malûm e ev mesaq Mesderê mîmî ye, di vir de mana ew ciyê ciyê sewqkirinê, ciyê sewqkirinê ji te re ew ê herine mesaqê, herine cem Rebbê xwe, Rebbê alemê di wir de ew ê hesabê wan bide, îca ew milyaket wanekê sewq dikine wê dirê. Tênî malûm e dinyayê ji te re bêjim yanî digotin ya digot ew ê kî me bixwe, kî kar me bibe cehennemê. Û ya jî heneka digotin, digot ya ez însanekî wisa qenc im, baş im, ji te bê ma ez ê cehennemê me. Ewqas însanê bêbawer ber Rebbê Alemê wa bixe cehennemê. Îdî wê wê roja giran di qiyametê ew ê ku sewq dikin wa dajon bi hedê. Hedê, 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 hedê. Bêjin roja îro ne roja wê pezindayînê û ew kirinê ye. Çi însanê qenc bin, çi însanê xirab bin, her her kes tê sewqkirin. Însanê qenc sewqî cenetê têne kirin, ê ê xirab jî bi bal cehennemê ve têne sewqkirin. Dî malûm e tev jî li gora emelê mirovan e, li gora emelê mirovan e. Însanê qenc bin, em bêjin qenciyê dibînin, Dilî dibêje ya Rebbê alemê bi feemma men ûtiye kitabe biyemînihî feyekûlu haûm iqreû kitabiye înnî zanentu ennî mulaqîn hisabiye. Dibêje dema ku ewan însanê ku Rebbê alemê em bêjin defterê emalê wayî qenc dide wan dibêjin wela erê çiqas em gunehkar in jî Lê belê em zan dikin ku Rebbê Alemê em ê leqayê wê qenciya wî em ê bibin, em ê wê wê xweşiyê, wê qenciyê em ê bibînin. Rebbê Alemê ew ê me efû bike. Erê em çiqas em gunehkar bin jî lê Rebbê Alemê me bawerî pê aniye. Em hêvîdarî rehma wî ne. Jixwe kesek bi emelê xwe nikare here cennetê. Lê belê em bi rehma Rebbê xwe Em hêvîdar in ku Rebbê Alemê em bêjin bixe ceneta xwe. Îca bi deftera emalê xwe ew însanî han kêfxweş dibin bê ha û miqreû kitabiye. Ka werin kitaban bixwînin. Di carna di biçûkatiya me de dema em çûne mektebê êdî malûm e dawiya salê tê wisa me gote qarne. Qarne dane me îca di wê dirê em bêjin ew ew reqemê ku me di dersê xwe yê mektebê de me standî Ca malûm ew nake nivîsandibûn. Ca kî. Kîjan çiqas îcan dema ku me ew ew qarnê xwe me distan îca ê ku ew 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 reqemê wî nakê em bêjin qenc bûna kêfa wî dihat. Ê ku xirab bûna tedî veşart hinek zarok heta çûn li ser qarnê xwe wisa wisa dileyîstin. Em bêjin sê bûna dikirine heşt. Ji bo xatir bavê wan kê badake dernexeyî bavê wan kê badixeyî li malê ji bo qarnê xwe diguherandin. Tê carna çûn hevalê xwe em bêjin qarnê wa qopî dikirin ji bo xatir ku wê bidine bavê xwe baş te em em wisa me em mêrekî wilo ne me ew qas reqem ne wilo jimar ne wilo me me zêde standiye. Êdî roja qiyametê jî wê hingî her kes wê mekteba dinyayê ku xwendî, madem te mekteb e, kî ji xwe re çi kar kir, Ji xwe re çi stand wê roja qiyametê wê Rebbê alemê qernê wanekî yeko yeko bide wanekî îdî çi kî çi ji xwe re girt. Cidî Rebbê alemê dibêje dibêje ev nakê tiştê ku bi destê xwe ma kesebet eydîkum ev nakê ku tiştê ku bi destê xwe kesb kiriye we kar kiriye ev nakê ew e Rebbê alemê ti zilmekî li kesekî nake. Dibêje ez zulmê we nakim. Dibêje hûn zulmê li xwe dikin yanî Rebbê alemê adil e, bi edalet e, bi rehm e. Êdî wê roja qiyametê ew ê însan bêne ajotin, ew ê bêne sewqkirin ciyê mesaqê. Di wê rojê kesek jî nikare bêje wela ez nayêm, min nebin. Yanî ti bi vî şeklî kesek nikare vê bike. Te dî Şêx Seîd rehmetullah aleyh Xweda rehma xwe lê ke, me ji xêr û bereket û şefaeta wan me mehrûm neke. Dema ku ji bo qiyamê derdikeve, êdî malûm e pîreka wî dibêje ya Şêx tê herê ku derê? Yanî ku bêje tu bi kur ve herî? Tu tenê yî? Bêje herme, bê ez ê herim. Dibê eger roja qiyametê, dibê eger ku zebanî milyaket şaşikan min bigirin bavê cehennemê, gelo ew ê kî min xilas bike ji ezabê roja qiyametê? Wellahî ez û kopalê xwe, asayê xwe em tenê jî bimênin, ez ji vê dawa hanekî ez navegerim. Xwedê rehma xwe lê ke. Êdî lazim e însan li gor dawa xwe de, ji bo dawa xwe de wisa şiyar be, em bêjin li ber xwe bide, xebatê bike, da wê roja qiyametê, wê roja mesaqê, wê roja şermezar nebe. Rebbê alemê şermezariya, şermezarî nîşanî me nede înşallah roja qiyametê me serfiraz bike, me şermezar neke û me jî bigerin ji wan însanê ku li dinyayê emelê saleh kirine, Emelê qenc kirine. Rebbê alemê li dinyayê hevaltiya saliha nesîbê me bike. Me bi wan re heşr me bi wan re bibe huzûra xwe. Roja qiyametê jî heşra me jî bi însanê salih re bike înşallah. Gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê xwe dabin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum werahmetullahi weberekatuh.